Eva rêzeke buwergirtina xwarinê û avavexwarinê û pêdiviyên diyên serekiyên rojane. Li bajêrekê Ukrayna Çernîv, ku meheke dibin topbarankirina hêzên Rûsya da ye. Welatî dibêjin, di wî demî de rojane topbaran teqemenî çek dihatin havêtin. Nîva xelkê bajêrî revîne û bi sedan kes mirîne. Di nav da gelek gencên deverê bûn ku bi xwebexşî şer dikirin. Zikê kurê min bi reşaşê perçe bû û hindek birînên din jî hebûn. Lê wî berdewam şer kir. Rêveberê evê nexweşxaneyê dibêjît, sêyeka karmendên nexweşxanê revîne yan jî berzene. Ewî got demekê dirêj tê pêçî da ku termên hemî miriyan bihêne hejmartin. Ще не розібрані завали. Me gelek cihên niştecîbûnê yên wêrankirî hene ku nehatine paqijkirin. Her wiha li gundê nêzik gelek malên hilweşiyayî hene. Bi hezra min em dê gelek terman dibin de bibînin. Xelk li jêr zemînên xwe dijiyan. Li heyva borî çendîn bajarok û gund ji lay hêzên Ukraynî ve hatîne vegerandin. Rûsya ragihand ewan plan danaye ku bi zavên xwe bibene Rojhilat, piştî ku şikestin di kontrolkirina bajarê Kîyevê paytexta Ênay. Hêzên Rûsyayên hatîne tombarkirin bi kuştin û destdirêjî û talankirina xelkê sivîl û hikûmeta Ukrayna daxwaza lêkolînekê bi van tawanên cengî diket. Rûsya armançkirina xelkê sivîl red diket û hemî ew ê dîayên hovaneyên berîn û kejeratgirîne. Xebatkarên mirovatiyên Çernîv dibêjin, gelek kesên ku rizgar bûyî belengaz û hejar mayne. Berî du rojan jinek hat û got wêzeviyekî mezin heye. Gozê de tir ji sedê çîçeke, 4 beraz û 3 çêl lê hebûn. Leşkerên Rûsî hatin û hemû kuştin û ew bê tiştek ma. û ew digiriya. Ji ber hejarî û birîndarbûn û mirina gelek kesan, pizîşk dibêjin, ev ê rewşê xelekşû kiriye û dibe ku heta hetayê berdewam bike. Я вважаю, що і Bi boçûna min xelkê vê derê çi carên dî wekî berê hest bi aramiyê nakeneve. Ji ber ku em dê herdem li bendê bin ku tiştek dîsa rû bide. Bêguman wî şerî em guhertine. Li roja Eyniyê mûşekek bi bingehekê şemendefirê bajarê Kramatorsk li Rojhilatê welatî keft û bi dihan kes kuştin. Rûniştivanên Çernîv gotî ew ditirsin ku carek adî hêriş li wan bête kirin.